Droja yekê dîrokiya gera xwe ya dudiyan de Serok Donald Trump siyaseta xwe ya ji bo Amerîkayeke wêrektir û mezintir eşkere kir. The United States will once again consider itself a ئەمریکا وێ جارێک din xwe wek welata geşekirî bibîne, dewlemendiya me bêtir bike, erdê me berfirehtir bike, bajarên me ava bike, hîviyên me zêde bike û alaya me ber bi asûyek nû bilind bike û em ê armanca xwe bigehînin estêran, esmangeran rewaney Hesarê me rîxê bikin bo çikilandina alaya xwe. Pişrevî dest bi îmzakirina jimareke fermanên rêvebiriyê kir. Wî got ku di nav fermanan de ragahandina rewşa awarteya neteweyî li ser sînorê başûr û rewşa awarteya enerjiya neteweyî ku wê rê bide zêdetir hilberîna navxweyî jî hene. Wî her wiha diyar kir ku tenê du zayend hene. Dîrok zan dibêjin ku Trump bi pêşkêşkirina gotarek yekgirtinê ya dîrokî ku sibe rojek ku dibe gelek Amerîkî nehev bîr bin diyar kir, tomarek dîrokî çêkir. Ew bêtir weke gotareke salane li ser rewşa Yekîtiya Amerîka bû û kêmtir weku gotareke sûndxwarinê bû. Wî çend xal wekû projeyên ku ew dixwaze pêk bîne diyar kir. Ji dersînorkirina koçberan bigire heta bi vegirandina Kanala Panama. Gotara wî tevlîheviya dere û zordestiyê bû û me tiştekî wisa di gotarên sûndxwarinê de nedîtiye. Bi hizaran alîgirên Trump ji serenserê welat hatin Washingtonê ku dibêjin ew xwe di polîtikayên wî de dibînin. Common sense. Hişmendiya havbeş, vegerandina hişmendiya havpar bi dengekî bilind. Loma gelek kesên mîna min hez dikin ku em piraniya bêdengin û bi baweriya min ev wê derfetê bide me ku em bi dengekî bilind û bêtirs rastiya bêjin û netirsin ku em bipeyvin û hişmendiya havbeş bêjin. Piştî sonxwarina xwe Trump li Kongresê bi komek piçûktir ya piştgirên xwe re axivî. Wî her wiha balkişan ser planên xwe yên efokirina hin ji wan kesên ku ji ber bûyerên tundiyê yên di şeşê rêvendana 2021 de hatine mehkum kirin. Dema girseyek ji alîgirên Trump hewildan ku pejirandina hilbijartina Joe Biden wek serok asteng bikin. And I think this was a better speech than the one I made up. Ez bawer dikim ev gotara me ji ya qatê jûrî baştir bû. Bawer dikim gelkî baştir bû. Hin alîgirên hêzdariyên Trump kêfxweşiya xwe anîn zaman. Belê, ev hest hestê serkeftinê ye. Karsaz Elon Musk ji bo merasîmê di nav milyarderên li Kongresê bû. Komên parêzvaniya kiriyaran ser hin gavên bêdengtir yên serokê nû ku sizkirina rêzîknameyan armanc dike hişyariyan didin û ew dibêjin ku ji van tenê çend elît sûdê werdigirin. Gofa em hezir dikin ku gelo çima rêveberiya Trumpî daxwaza rêznameyan bi cemî dînin û parastina kiriyaran bi tevahî rastînin. Ew ji bo herî dewlemendên di nav me dane û dê berjewendiyê taybet yên kompaniya dane. Dema ku qanûnên me yên parasmendiyê nebîn. Dîrokzan û şîrovekar dibêjin ku nediyare ku ka çend ji fermanên Trump yên roja yekê ku karbidestên wî dibêjin ji sedî zêdetirin wê derbazdar bin. Dema ku ji bo betalkirina wan dozên qanûnî werin vekirin. Ji bo raporta Anita Powell, Özlem Yasak, Denge Amerika.